Nûçeyeke bi lez heye li ser ekranê Rûdawê taybet e bi serdana Şanda Hesedê ya ku çûbû Şamê bi serokatiya Mazlûm Ebdî. Zanyariya herî da ta nû ku derketiye di encama van hevdîtinê li Şamê ev e ku Fermandarê Lîwaya Şemal ya Demokrat ku ser bi Hesedê ye Ebû Omer Idlibî ragihandiye wê îro rêketina entegrekirina serbazî bê îmzekirin. Lihevkirin li ser avakirina sê firqe û sê lîwayên Hesedê hatiye kirin. Herwiha dibêje wê YPJ di nava lîwayeke taybet de be, lîwayeke parastina sînor û lîwayeke dije terorê dê bêne avakirin ji bo dosyên sivîl wê dema cibicîkirina rêketina dehê Adarê were dirêjkirin. Herwiha dibêje wê îro li ser du kaxezan îmze bê kirin. Wê îmzekirin bi amadebûna nûnerên welatên Ereb û hevpeymaniya navdewletî bê kirin. Eva yek ji zanyariyên herî nû ye ku di encama ew serdana şanda Hesedê ya bi serokatiya Mezlûm Ebdî bi amadebûna Sozdar Dêrikî û hewrisa Sîpan Hemû derkeke lê hîna civînê wan jî berdewam in ji ber ku beriya niha jî ragihandin ku Komek civînan dê pêk bînin ku ya herî girîng li ser avakirina yan jî hevgirtina hêzan bû ku niha zanyariyên dawî jî ew e ku li ser avakirina sê firqeyan û lîwayan li hev kirine.